Berê xwe dime cem mamoste Emer Îsmaîl nivîskarê Kurd ku ew jî niha bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Emer dembaş beriya hemû tiştekî. Dixwazim li ser rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî te rawestê gelo gihandina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve bo Efrînê û Dêqomiyan çawa tê şirovekirin û di çi asteke mirovî de tê nirxandin? Belê dem baş, silav li te û temaşevanê hêja. Bi rastî xêrxwaziya Barzanî wekû erk, wekû her car miletê Kurd û Kurdistanê û mirovatî wî nas dikin, ew zincîr, ew zindana ku xelkê me yê Efrînê ji Di dorpêçkirinê de û di wê astengiyê de yanî di îhtîlalê de piştî wê erdhejê de ew zincîr şikênan deriyê zindanan nerîna min de deriyê zindanê li xelkê Efrînê vekir û ew destê spî çûn xwestin hêsirên xelkê Efrînê û zarokên Efrînê û cendrêsê û Efrînê paqij bikin. Rolekî giring bû yanî bersiva wê ew jinên Kurdayê digotin ala rengîn maç dikirin û bavê kal ew zarokên ku hêstrê xwe dibarandin û bi kûrayî li wêneyên Xêrxwaziya Berzanî li wêneyê Berzaniyê Nemir dinerîn wekû bavekî Tu hewara me hatî, ew mirovên sivîl yê ku mal û hal û zarokê wan wêran bûyîn bi dilekî şewat Berzanî û Berzanî ew hemî nîşanê ku di rehetîkî gelkî mezin rex miletê me yê Kurd li Efrînê û li hemî cîhanê. Yanî ez wan nav dikem pêşmergeyên aştiyê. Xêrxwaziya Barzanî di vê qonaxa gelkî zehmet û kareseta mezin de ku gihan Efrînê û ew zincîr û derê wê zindana li xelkê Efrînê derê wê zindanê li wan vekirin, ew dibin pêşmergeyên spî ji bo aştiyê. Bê cudayî li hemî mirova dinerîn, ne Kurda tenê. Yanî nameya serok diyar bû bi deng bê cudahî alîkariya her kesî ku zerermend ji wê erdhejê û wê wêrankirinê. Baş e mamoste yani vê dirê em bên li ser karê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew hemû zehmetiyê ku dîtin alîkarî gihandine wê dê. Ez dixwazim ji rûyê ragihandinê ve ji ber çi Dezgehên ragihandinê yên ser bi rejêmê ve, ser bi PYD ve û bi taybetî Rewangeha Sûriye mafê mirovan yanî li vê dirê bi tu awayekî behsa karwanên alîkariyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî nekir belku di du sê xeberan de bi awayekî wekû amaje pêkirin bi tenê pê kiriye. Yani ji ber çi ev piştguhxistin, siyaseta piştguhxistinê li hember Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hate bikaranîn di gihandina alîkariyan de bo Efrînê. Belê keko ew karesata li Efrînê û ew erdheja çêbî û ew wêrankirina mezin rejêm heta niha ji xwe re bi kar tîne ji bo bercewendiyên xwe yê siyasî ji bo mana rejêmê têkiliya bitir bi dewletên erebî û cîhanî re ji xwe re mesela însanî îstixlal bike û di elaqata de ino duhê em hê mumesilê Sûriya ne û em hê rijêm in û em mewcûd in. Teban ew her kesên ew teyaratê ku rijêma ve jî girêdayî û kar dikin heta niha di hundirê Sûriya de yanî ew îdaratê ku bilwekalê ji rijêmê ew jî Her wisa ji xwe re bêgul mesela însanî û hecmê karesatê û ev demografiya mentiqa kurdî hejehaye û hatiye ewkirin ji xwe re bi kar tîne bi berjewendiyê xwe yê siyasî lê cudayê wê xêrxwaziya Barzanî bê tenê armanca wê alîkariya Miletê Kurd û miletê deverê bê cudahî wek destên spî di vê qonaxa zehmet de. Ev yek di do ne cara yekê ye yanî wexta rijêma. Iraqê hate rûxandin, nûka murasilekî Monte Carlo di kovara Şerq El Ewsat de got ku rejîma Iraqê 15 sala maaşê me da me ji bo em çavê xwe bigirin ji şoreşa Kurdî û serkeftinê Kurdistana şoreşên Barzanî. Yani mamosta Emer vê derê wata gotinê yani di vir de dikarin bêjin ew aliyên ku bi ser ecendayan rejêmê vebûn xizmeta rejêma Esed kirin bi enqasid bû mebest ev siyaset li dijî dezgeha xêrxwaziya Barzanî bikaranî? Belê keko mane diyar e mane duh êrîşî bîranînên Berzanî dikirin û yanî konên ku xelk herên ji yanî bîranîna Berzaniyê nemir ço şewitandin êrîşî xelkê kirin yanî birakî Ezîz Salah Cemîl kevir li çavê wê dan yanî êrîşî hemî meselê Kurdî wa kir. Ev diyar e wadih e ev ji wa tê xwestin ev proja wa ya herî esasî eslan çêbûne ji bo vê ew ê. Lê ez dixwazim bêjim yanî bila ew jî zanibin rejêm jî ew xêrxwaziya Berzaniya derbas bûyî û ew miletê bi hestekî û bi coşekî gelêrî alê xwe ji ber xwe derxistin û çavê wê alê maç kirin, îro di vê vî di vê demê de keko çavê roja Kurdistanê û ala Kurdistanê rijêm û dîvelankê wê nikarin bigirin ji bi bêjing û û moxelên qularkirî yanî diyar e her kes dizanê. Rix min xêrxwaziya Barzanî ka çawa pêşmerga çû Kobanê rêzgar kir ji DAIŞ û vegera bê ku bixwazê spasî jî ji kesî û bê ku bixwazê ku ragihandin jî bike. Her wisa ev çûn Efrînê jî. Wê çendê tu bidê diyarkirin yanî bandora dezgeha xêrxwaziya Barzandin dema ku Barzanî dema ku alîkarî gihandin li ser pîlanên ew aliyên ku li dijî wê kar kirin çi bûn yanî çi metirsiyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî çi metirsiyê li ser pîlanên wan durist dike heta ku vî awayê ha li dijî rawestan dezgeha xêrxwaziya Barzanî bi gihiştin bo Efrînê çi em bêjin Tiştek li Efrînê zêde kir, çi jê re vegerand? Xêrxwaziya Barzanî ew hestê xelkê, ew musîba xelkê sivik kir gelekî. Ji ber miletekî wekî di zindanê de bê, yê zindan dîtî zanê ku wexta yekî xaseten ji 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 miletê te û te bîr û bawerî bi wê rêbaziyê heyî werê te wî deriyê zindanê Zindana mezin ji te re vekê. Ew nefesek dawa bêhna wa fire bû. Ev yek ya di duê hîviyê vî miletî gelek çêbûn û bersiva vê hemiyê nivîskarên Efrînê yê ku dinivîsin û her her mirovekî Kurd li Efrînê himber rex min wexta dinivîsê xasa nivîskar himber himber Ragihandinekî ya rejêmê û dîvelankê wê ye. Her mirovek got hedes û bi tefasîlê bi ew hêstên wa xelka, ew jinên ku batkinin bavê kal, hîviya bavê kal, ew yanî ew ew hest ew meşairê heqîqî yê miletê me bîn yanî ew ev yek ya du çima bitirsin ew mucered ala rengîn Yan sloganê Barzaniyê Nemir tê proja netewî tê. Keko derfetê bide min Barzanî karî pirsgirêka Kurdî ji kinarê hundirî û herêmiyê teng bêxe mestirîn pirsa dadmend bi rojhilata navîn û cîhanê. Rola rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dema ku gihişte Efrînê. Efrîn di çi qonaxê de bû? Berî erdhejê û dema ku erdhej çêbû, bi gihiştinê Efrîn kete çi qonaxê de, gelo di hevkêşa siyasî de çi guhartin wê çêbê di pêşerojê de? Belê. Di nerîna min de nê berî bigihê Efrînê sînor. Dorpêçkirî bûn. Tenê miletê Kurd, xortên Kurda wek malbatekî, wek gelêrî heware çûne hev çûn. Kesî arî wan nedikir. Her yekî bi hêzên dewleta wa hemî xwediyê wa hebûn. Yê rejêmê ve, yê ser opozisyonê ve hemî xelkê çû alîkariya dikir. Tenê miletê me di Cendrêsê û Efrînê de hevdû bûne xweyî û hê xelkê wa bi neynokê xwe ew ew Kavil kolan belkî yekî derxin. Wexta û ji derva û li ber sir û sermayê di wê war di wê demê de jî gelkî sir bû serma bû. Ev xêrxwaziya he wexta giha ew de ew zincî qetan û arîkarî ew miletê me germ bû bi hestê xwe bi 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 îrada xwe yanî ew miletê şikestî geş bû çavî vebû hês nuka girî yanî hês nema dikarî bû bigirî hês hêsrê xwe barandin li bin konê xêrxwaziya Barzanî. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Omer Smaîlî ku tu min re bû gelek spas.